بله کارودانین ایریشان سیبینی هم دیل گل مافناس صدق سیلانج دیار بکری با خفن سلاف بوده که صدق صدق اف بویرا دلتزین دل ایشکو لنسیبینی رودایل باشور کردستانی غنباریک مزن لتوایی ولات پیدا کریه لباکوری کردستانی روشاویا کارودان چنه نرخاندنا تجیل سروی بویره دست پیکیده بکر که ام پر غمگینن یعنی بویرکی هم تاریه هم زی ظلمکی مزنه وان معصومان امگش جوان رحمت دخوازن خدای رحمت شابه که مالباتان خدای صبر بده گل کردستان سراسر و خاصتا کردستان آزاد زی ام yani em çi bêjin pir xemgînin belê kekê sidq niha gava mirov bûyerê şopênê yanî bi rastiyekê re berbiçaftê rastiyekî pir hecêb li aliyekî raya giştiya Kurd li Bakurê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê got gelek xemgîn ji vê bûyerê li aliyekî raya giştiya Tirkiye ne rêxistinên wayî sivîl demokratîk ne ew rêxistinên got xwe demokratîk bi nav dikin ne medya behsa vê bûyerê nakin tu çi vegirê didê vê yani ez qenata me ev ki daha bûyer zelal nebûye hinekî insan girtine bin çav dibêjin ji boî nizanim yani tiştek ku îfade daye ew em vê qenatê da ninin yani ew îfadeyê wan em ne bawerim rast be ew tiştek ku îdia dikin rast be daha mesele ne zelale ew zelal bûn destê hikûmeta Türkiye'de hikûmeta Türkiye gerek vê meseleyê zelal ke muhakkak hikûmeta Kürdistanê Herêmê Kürdistanê zî gerek li hevra vê meseleyê çareser bikin hinekî malumat hûn zanin yani heye ez naxwazim ana bêjim çünkü destê me da ew gerek delîl hebe tiştekî daha eger bi ciddiyet hikûmeta Türkiye ser bisekine ew alîkariya Herêmê Kürdistanê zî bike alî din da zihnekî malumat eger hevra par bikin ez bawerim vê meselê zelal be ew gelê Kurdistanê zazî eviya dixwazî em giş eviya dixwazin yani mesele zelal bekî geyr jê ew em zaten taziye em ew ailiye fakat mesele gere zelal be yani Kurdê Bakur bi hezaran Kurdistan azad dixebitin diçin em giştin geyri hürmetî me tiştekî nediye ew biraderê me ey başûrê tên geyri hürmetî yani tiştekî nabînin wan dera Diyarbekirê Mêrdînê her derî yani em birê hevin em hev hez dikin em yek milletin bira Kurd geyri Kurd kî dibe bira ser çava yek mêvanekî wate ku hat ha bi ticarî dibe ha meseleyê din dibe ha bi keyfî zî merov kare bigere ew bike yani memleketekî azad be gerek ew hukûqa insana zî ew qas bin pa nebe mesela mesuliyeta hikûmeta Türkiye çi ye gerek ew bûyer nebe gerek kes cesaret neke tiştekî wisa bike ew yek mesuliyet e yani Herêmê Kurdistan jî wisa yani yek çar pênc kes hatine kuştin zulmen hatine kuştin Kurdistan azad da pêş kes ana eger bê kuştin hikûmeta Türkiye eviya kabul nake devleti din zî kabul nake eviya ana zî yani gelek Kurdistanê serasera Kurdistanê Bakur ha başûr hukûqê wan însanan wan mazluman gerek wenda nebe gerek yani bi ciddiyetê ser vê meseleyê bisekinin hikûmeta Türkiye xasaten ew zelal bikin daxwaza me heye ke ew mesele zelal be bele kekê sidqû niha du roj ser bûyerê ve derbas bûne li gora yanî dwarê hiqûqî de jî dwarê însanî de jî li gora baweriya te normal e ku tu zelalkirinek tu redkirineke vê bûyerê jî ji alî partiyên siyasiyên Tirkiye ve û ji alî hikûmeta Tirkiye ve jî
یاکو نەهاتیە ڕاگەاندن ئەڤ یەک نۆرمالە لەگۆ ڕابەهبەریە Yani rewşa Türkiye anormal zaten normal nine mesela çend hafte beri yek siyasetmedarı Ali hükümeti bu nîzî MHP bu hat kuştun mervekî tê nasîn zê xwedî paye bû zê dîsa hükümet bêdeng ma yani bêdengiya wan sadece xaseten ji bo Kurdan nine yani min ana ve got normal nine ew bên anormalî hükümeta Türkiye'de mixabin heye fakat Arabe tespit buya, xwedî Arabe tespit buya, hinek insan hatine girtin bin çavdana, hinek girtine ifade wan berdana, velhasilî girtina wan pir giring e inşallah mesele zelal be. Hatta dibêjin hinek yek ji wan nizanim yek du hokîda xebitiye, hatta hinek wan rahmetî hatine kuştin wan mazluman nas dikin, tiştê wisa zê hene. Hinek dibê gaspe fakat hinekî çavdêrî kirine hinek insana wisa dibêjin me bihîstiye. Dibê na yani ji bo ew gasp nine meseleyê tariye yani tiştek ku ana destê me de me got delîl tune em nabêjin yani belê. دوارê hiqûqî de ez bipirsim ketkê sedkinuha mafê geştiyariyê gava got geştiyarek ji Ewropa werî Amerîka werî yan jî ji Herêma Kurdistanê biçe Tirkiyeyê parastina geştiyaran, evliya geştiyaran yani ne de destê vê dewletê de ye destê yani parastina wanê evlekariyê duwarê hiqûqî de duê derbarê de ger tu me zelal bike Beşek yani ana seraserê Türkiye yani hundur sînorê Türkiye'de hükümet ew sazî ki rû bi rû dimîne mesela işte polise, jandarma ew din wezareta derve hundurî ew İçişleri Bakan dibêjin ev ya her devletin re wisa ye yani ji bo Türkiye, ji bo Herêmê Kurdistan, ji bo Iraqê, ji bo İranê, ji bo yek welatê Ewropê ferq nake alî hukukî Türkiye mesul e yani hukukê wan insanan mesul e alî ceza ew fail kîne gire derxin yani fail sadece ew ki vê kirina qirêj failê wî ye ne ev tenê kî organize kiriye kî emir daye gişan tespit bikin eger tiştekî tarî hebe din hebe wana zî derxe holê zelal bike meseleyê ew mesuliyet zê heye Spasiyat etkim kekê sedkizîlan mafna ji Diyarbekirê li gel me